Silav rêz temaşevanên Ark TV û guhdarên Radyo Rêbaz. Me hevdîtineke taybet li gel birêz Mihemed Ismaîl, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye heye. Wek em zanin duh Serok Mesûd Barzanî pêşwazî li şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê kir. Me jî xwest bêhtir bizanibin ka naveroka vê hevdîtinê çi bû, ev civîn çi tê de hate behskirin. Serbarî hin mijar û babetên siyasî rêxistinî li gel mêvanê xwe Birêz Mihemed Ismaîl, Sekreterê PDKS'ê û her wiha endamê Desteya Serokatiya ENKS'ê em ê gotûbêj bikin. Mamoste tu bi xêr hatî. Spas ji bo te jî. Mamoste di destpêkê de em ê ji hevdîtina We li gel Serok Mesûd Barzanî wek em zanin duh pêşwazî li şanda Desteya Serokatiya ENKS'ê kir. Ji wê yekê em ê dest pê bikin ka navaroka wê civînê çi bû, çi tê de hate behskirin. Bi rastî şerefeke mezin bû ji me re û ji Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî de ku li doh xizmeta cenabê Serok bîn. Derfeteke dîrokî ye, derfeteke muhim e. Xasim di vê qonaxa heyî tengav ya ku miletê me tê de derbas dibe. Her wisa dever tev de tê de derbas dibe. Piştî vî şerê ku tê kirin navbêna Îsraîl û Hemasê de û aliyên navdewletî hemî jî tê mijîlin û tedaîyatê wê û metirsiyê li ser miletê me. Serokê Kak Mesûd Barzanî weko hûn tev dizanin weko xemxwarê miletê xwe ye daîmen. Xema wî gun û di nav vê helûmerca heda çi heqê miletê me, wed'ê miletê me çi ye, çi tiştê eleqedar bû, geşbûna qediya kurdî, parastina miletê kurd ku tu metirsî û tengavî û tu riyê şaş ê siyasî çênebin di pêşiya we de. Ev xema wî ya sereke bû ku çawa di vê wed'ê ku nih de ev metirsiyê ku dinya tev de nizane wê çawa derbas bibe, çi zehmetî mumkin e bên serê miletê me, me haj xwe hebe, me haj qediya xwe hebe ku çawa qediya kurdî tê de roleke giring hebe, dewreke wê hebe û heqê miletê me tê de diyar be. Xebata me bilesas terkîz e ser vê yekê. Fe ew tiştê de hat danûstandin û munaqeşe bûn navbêna me de, ew tiştê ku eleqedar bi qediya kurdî û bi hiqûqê miletê kurd û metirsiyê li ser miletê me û tengaviyê ku tê de derbas dibe û astengî û tehediyatê pêşiya tevgera rizgarîxwaza kurdî. Ew astengî û tehediyatên mamoste yanî di daxuyaniya baregeha Barzanî de jî hat, ew çawa hatin behskirin? Yanî çawa behs bi no miletê me siyasetê de hej xwe hebe tûşî xeletiya nebe ku tiştekê ku tehdil qediya me bê miletê me bê. Em li vê şerê vê wedayê he binerin. Tefaulatê dewlî tê de heta kî derecê ne. Em zû zû tê de sergerm nebin. Ka em binêrin xutwatê xwe yanî du tişta em ê di nav ehdasa de bin. Hinek dîqaat û danûstandinê siyasî û diplomasî li her alî. Her wisa çalakiyê ku em hene û xebata me û neşata me û nîdala me ew çalakiyê ku em li ser erdê ne û ser xerîta siyasî ya mentiqê ne. Fe miletê me wekû nexasim Encûmena Niştîmanî Kurdî di hemî û di beşê xwe yê siyasî û diplomasî de û di nav opozisyona Sûrî de di beşê xwe ji alîkî dî ve wekû çalakiyê ku di nav miletê xwe de em li ser xerîta Sûriyan in, em mutefeal in, peywendiyê me li gel hemî etrafa û aliya hene, ge em karibin rolekî bilîzin di pêşeroja vî welatî de, di pêşeroja mentiqeyê de ka pêşhatên dawî wê çi bin, em ê li gor wa pêşhata tefeul bikin, gor mesleha miletê me û li gorî qediya miletê me. Belê. Girîngiya vê vê hevdîtinê çi bû? Hûn wekû Serokatiya ENKS'ê û li gel Serok Mesûd Barzanî hûn çawa dinirxînin girîngiya vê civînê çi bû? Bi rastî girîngiya wê ji xwe yanî bûsla me yê esasî ya bo xebatê û bo tewecuha valiyê hiqûqê miletê me cenabê Serok e û helwêstê wî ne û ji me re mulahezatê wî û nêrînê wî û têbîniyê wî gelek muhim bûn. Me jî ji cenabê wî re erd kir ku neşata me di vê merhela borî de Terkîza me çawa be? Heger tiştê eleqedar bi ofîs û mekatibê Encûmena Niştîmanî Kurdî, her tiştê tewecuhatê me yê siyasî û hebûna me di nav muaredê de û di nav wed'ê siyasî mentiqê de û netacê têkiliyê me yê siyasî li gel aliyê navdewletî re li gorî vê me guhdana li mulahezat û têbîniyê wî jî got ji me re gelek muhim e. Girîngiya wê gelekî û gelekî muhim e got mulahezatê cenabê serok ser edaa me, xebata me û karê me û tewecuha me çi di warê siyasî û diplomasî de, çi di warê çalakî û çi di warê elaqatê navxwe got di nav me de her sawî daîmen herîs e got no rih însîcamê û tefahumê di nav hundirê herekê de hebe û nexasim Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî de. Baş. Mamoste wek em zanin. Te gereke baş li Tirkiye, Almanya, Fransa encam da. Em ê bêhtir li ser derbasê vê tewerê jî bibin. Em ê li ser her welatekî ka çi civîn û çi hevdîtin hatine encamdan em ê rawestin. Destpêkê ji Tirkiye em ê dest pê bikin ka te çend civîn bi kê re encam dan û eger hinekî tu behsa navarokê û encamên wê bi ji me re bikî. Rastî Tirkiye ya sereke min rêxistinê me wekû partî dîtin. Mintiqiya me ya gor Stenbolê, her wisa li Mêrdînê û Qiziltepe û her wisa li Urfa. Li Urfa ji xeyrî yanî tenzîmatê hizb û yê partî me grûpek çend şandin ji wefdê yanî xelkên xwedî rol û kesayetiyên marûfê di mintiqê de her wisa wicehayê eşairê ereba her wisa kesên akademî her wisa xelkê ricalê dîn me hinek başqe başqe wufûd dîtin. Û ji xeyrî tenzîmatê me yê gel her derî cewleyekê ser tenzîmatê me. Min li Stenbolê şanderê nûnerê bilind yê Wezareta Derve ya Amerîka birêz Nicholas Gringer û taqimê pê re Rachel û yek navê Alex me berfireh ser wed'ê ku niha ew Nicholas berê nûnerê Wezareta Derve ya Amerîka bû li Sûriya. Ji hundir çûye Stenbolê bûye berpirsê teqrîben mîlefê Sûrî hemî seranserê Sûriyê ne bes devera yanî Hesîça tenê. Gor tecriba wî derbas bûyî qasê ku ew lîqaet û dîtinê ku me li hev re girtin. Pirsiyarê wî jî hebûn ser û nêrîna we li ser deverê û ehdasê deverê çi ye. Me jêr da xuyakirin ew tiştê ku li Dêrezorê çêbûyî, tiştê ku li Hesîça çêbûyî, tiştê ku li Swêda Muhawelatê ki tê kirin ku teşkîla îdarekî muwehhed ji ehlê Swêsda re çêbe û ew xîtaba ehlê Swêda wekû vegeranke ji destpêka şoreşa Sûrî ku yanî pêkhatê Sûrî hemî yek in û lazim e pêşeroja Sûriyê cihê her kesî tê de hebe li gor ku xîtaba ku niha li Swêda tê xuyakirin girîngiya wê nisbetî helwêsta me wekû Encumena Niştîmanî Kurdî me îstî'radeke siyasî jê re dayê gor nêrîna xwe. Me tekîz kir ser dewra Amerîka. Ewî jî tekîd kir got no li cem Amerîka muhim in du tişt. Yek jê emeliya siyasî di Sûriye de, di do şiklekê ji eşkalê aramiyê û istiqrarê û tenahiyê got li vê mideverê de. Hebûna Amerîka got em li wê dê ne û em hene. Hebûna me ji bo istiqrarekî em bixuliqînin wê dê tenahiyekî bixuliqînin û bo emeliya siyasî em def'e bidin û pêş de bidin ji bo xatirê pêşeroja welat. Fe me li ser hemî xalê wed'ê siyaseta Encumena Niştîmanî Kurdî, wed'ê miletê me, tengaviyê ku niha hatî, tehediyatê li pêşiya wî, meseleyê aborî, meseleyê iqtîsadî, meseleyê nearamiya deverê û esbabê wê û evê wê, me ev tişt bi hevdu re nîqaş kirin. Fe ew kareke siyasî diplomasî bû li Tirkiye û karê dîtir rêxistinî û tenzîmî û cemahîrî bû. Di warê siyasî de mamoste, niha Tirkiye em bêjin li Elmanya û Fransa hûn bi kê re we we hevdîtin encam dan? Wala li Elmanya jî heman tişt yanî me nedwayekî ber. Berpirsên dosyaya Sûriyê re we tu. Belê. Li Wezareta Xarciya Elmanya li Berlînê civata min li gel berpirsê dosyaya Sûriye û Iraq. Qismê Sûriye û Iraq di Wezareta Xariciyê de bî. Me dîdareke gelekî giring û berfireh kir. Li wê dirê yanî tekîd kirin ku mutele'in û mutabe'in ji emeliya siyasî Sûriye re wed'ê Encumena Niştîmanî Kurdî û nexasim wed'ê hizba me û Partî Demokratî Kurdistan Sûriye dewra wê û giringiya wê û rola wê heye di nav xelkê de û tarîxek wê emrekî partî dirêj heye di nav vê miletê di nav xebatê de. Me jêr da xuya kirin. Ew jî heman tişt nêrîna me xwest ser ba tiştê wedayê ku di Sûriyê de çêdibin. Me ew nêrîn arasteyî cenabê kirin wedayê Dêrezorê û şerê ku di navbêna eşaira û qesadê de û muhawelatê fitneyê ku hatî kirin ku şer bihewle kurdî erebî Şer bihewle kurdî erebî ew tişt ew dijî siyaseta me ye, dijî tewecuha me ye ji ber ku stratîjiya me nahiya stratîjî em yanî mewduê pêk pêkewejiyan di Sûriyê de yek ji xebata me yê stratîjî û me qenaet pê heye ku pêkhatên Sûrî hemî bi hevdu re wekû yanî kareke bi hevbeşî bi şêwazekî yanî Bi hev re û kesekî vê silm el ehlî û aştiya nav civakî têk nede. Û ew xelkê ku têk den misleha wa heye got fitneyekî bikin navê. Ji ber ku ne Qesedê temsîla ereba kurda dike û ne ew eşarê ereba temsîla ereba dikin. Şerê kurd û ereb bi wecih şerekî çêbûye bî bi kurdê erebî me dilgiraniya xwe ji vê meselê da xuya kirin û em ne pê re ne. Her wisa mewduê Swêda tiştê ku rûdanê ku çêbûyî ew wekû nêrîna xwepêşandan û helwêsta Şêx El Eqil û wicihayê wan tiştekî Sûriye bero tiştekî lamerkezî diçe û ew lamerkezî tişteke ku hemî beşê opozisyonê û em jî tev de pê qana ne em bêjin Sûriye lazim e pêşeroja wê lamerkezî be ne navendî be. Ev wekû nêrîna xwe me arasteyî wa kir. Wan jî tekîd kir ku ino em Dixwazin ewa bi tir ji du caniba, canibê siyasî mutewafiq in bi siyasa Amerîkî û Ewropî di mintîqeyê de, canibê xizmetê û dixwest piştevaniya wekû got mebalixên baş piştevaniya munezemata dikin menatiqê Reqa û Dêrezorê û munezematê ku wî musaedatê penabera Heger ji derve heger hundirê Sûriya de. Me jî tekîd kir ku no Elmanya dewleteke dostê me ye û em dostê xwe dizanin û em hes dikin ku di rola wê siyasî bitir hebe, rolek wê giring hebe ji bo istiqrarekî û tenahîkî di mentiqê de bê çêkirin. Ev li Elmanya bû, li Fransa heman Li Elmanya Elmanya heman tişt me karê cemawerî nedweyekî cemahîrî berfireh ji hemî nuxeb û pêkhatên Kurdê Sûriya li wê dê me civatekî çêkir. Me civatekî ji rêxistina partiyê re çêkir wa dîtin wekû guh da mulahezatê wa û têbîniyê wa û xwestin piştî kongreyê me û me hinek şîret û tewcîhat jî ji wa re gotin. Me wufûdê hinek partiyê siyasî bira li wê de dîtin, Partî Demokratî Kurdistan Iraq, Leqê Şeşa, her wesa partiyên Encumena Niştîmanî Kurdî, her wesa munezematê tabi'ê encûmenê û me dîtin hevdîtinê li gel Yanî başqe başqe şandên miletê me me yê kirin. Yanî me xwest sûretkî bizan ser wed'ê revenda kurdî li wê dê çawa yê. Piştî wê me li Swîsre jî eyn ahenga Diktor Nûridîn Zaza bû sal vegera rehmetiyê Diktor Nûridîn Zaza reîsê hizb yekemîn hizba kurdî Sûriyê di Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Jina wî Fransî ye û Swîsrî hazir bû, kurê wî hazir bû. Xelkekî baş û ehzabê siyasî yê Kurdistana Tirkiye û Iraqê û her wisa Partiya Encumena Niştîmanî Kurdî yanî ahengeke baş bû, berçav bû hat diyarkirin. Û piştî wê jî li Fransa Wezareta Xariciya Fransa qismê qismê doseya Sûriye di Wezareta Xariciyê de me lîqa dîdareke baş yê me hat kirin. Ew jî nisbetî ewdaê nêrînê me li ser mentiqê û nêrînê Fransa. Me tekîd kir ser Fransa jî dewrek wê muhim hebe. Fransa dostê miletê xwe em dizanin. Rola Fransa roleke muhim e navdewletî. Ewa jî tekîd kir ku no em def'e didin balî emeliya siyasî Sûriye de em dijî ew uquba iflat min el uquba ya nîzam e. Em rolek me yê siyasî û mewaqifê Fransa da xuyakirin û wadih in derbarî tengaviyê ku tişte li ser miletê Sûrî. Em alîkariya Sûrî ne hemiya dikin wekû penaberê ji derve û yê hundir û di riya munezemata re Fransa dewleteke ku musahemekî xurt Yanî tu helwêst nehatiye guhertin. Çi em bêjin Amerîkî, Almanî, Fransî derbarê dosyaya Sûriyê de her helwêst wek ya berê ye. Helwêstê wa yanî def'e didin ew tev de jî dibînin ino lazim e def'e bibe bi aliyê emeliya siyasî. Prosesa siyasî di Sûriyê de divê alî alîkî bibe vê helekî çareyekî jêr hebe ji ber miletê Sûrî tengavîkî zor de ne. Belê. Baş. Li Tirkiyeyê mamoste we hin hevdîtin bi berpirsên Îtîlafê û hikûmeta Sûriya demkî re jî encam dan. Tê hemahengiya Sûrî birêz Hadî El Behra nuh bûyî reîsê Îtîlafê û cêgirê wî jî Ebdulmecîd Berekat û reîsê Heyat Tefawut jî Bedir Camûs. Me dîtinekî li gel wa û ser Şêwazê nakokiyê heger heye heger mulahezatê gotina bêna wa û Encumena Niştîmanî Kurdî de carna carna pêk tê me da xuyakirin û me tekîd kir ku no em beşekî ji muarada Sûrî em hemahengiyê wekû helîfê xwe dibînin beşekî berfireh ji opozisyona Sûrî em me tekîd kir ji wa re ku em munfetih in ser otirê dê yê muarada jî em danûstandinê me bi hemî aliyê ve jî hene ji ber ku Taybetiya me, taybetmendiya me wekû Kurdê Sûriye heye. Him em muaredekî di hundir de ne, daxil de ne. Encûmenê me yê xwecihiyê hene bi rê de û karê me di hundir de heye. Em karin bibin pirekî navbêna derve û ji hundirê Sûriye de roleke giring ji bo salihê emeliya siyasî ya Sûriye di vê merhela bê de. Her wisa Encumena Niştîmanî Kurdî temsîla miletekî Kurd yanî taybetmendiya wî heye wekû neteweyekî cuda ye û başqe ye û giringiya wê heye di Sûriyê de û muaneteke dirêj dîtiye û tengavîk miletê me dîtiye. Divê ew wesîqa navbêna me û Îtîlafê de bibe wesîqekî ji siyasetê Îtîlafê bibe berdewam wekû bernamicekê ji Îtîlafê re pêşerojê miletê me ji bo xwe bibîne şirîkekî heqîqî ye di Sûriyê de û şirîkekî heqîqî ye bi miletê Sûrî û muarida Sûrî re. Me li ser va xala hemiya danûstandinekî baş jî kirin. Ê baş mamoste behsa rewşa Efrînê, Girê Spî, Serêkaniyê we kir. Yan jî em bêjin ev binpêkirinên ku li wê derê vegera xelkê tiştek wiha we bi berpirsên Îtîlafê û hikûmeta Sûriyê demkî re kir? Belê me ev mewduayê Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê tiştekî sereke ye di ecenda me de di her cihî de ku em herin ile behs dibe. Tekîd bî rexba me heye ku ev xelk vegerin. Rexba wa jî heye lê vêca ew şêwazê vegerê hinek tehediyat û zehmetî tên pêşiya wa. Belkî hin tişt ew jî nikarin bikin, hin tişt em jî miletê me jî xelkê me jî hinek jî bawerî nîne ku wino vegere bi rehetî û tenahî vegere erda xwe. Bi rastî ew bitir munaqeşe divê, bitir divê em hewl didin ku ofîsê me vebin wê dê. Yanî Ofîsa Encûmena Niştîmanî Kurdî, Ofîsa Plan heye hûn ofîsê Plan me heye û em ê nêzîk jî bûne teqrîben. Em karibin Ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî û her wisa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye jî vekin ku karibe bibe bingehek. Piştî xêrxwaza Barzanî li wê de zemînek peyda bûye, ew zemîneke baş e ya peyda bûye. Dimnê wê zemînê de em karibin îstiqlal bikin, karekî hêdî hêdî gavekî bikin ku ofîsê encûmenê çêbibin, encûmenê me xwecihî karibin rolek xwe bilîzin, dewrek xwe bilîzin, karibin bibe bingehekê himbêzkirina vê xelkê ku vedigere ser milk û mal û samanên xwe. Ew xelkê vegere tiştê tengaviyê emlakê wa ji wa re zû vegere, xelkekî here bi wa re. Yanî me me wekû hizb tewcîh dayî hevalê xwe kurditiyê bikin. Vê merhelê ne hizbîtiyê bikin. Yanî çawa karibin vê xelkê li ser hevdu top bikin, miletê me vegere ser erda xwe, ser milkê xwe. Pişt re wê xelk bizane kî xizmeta wî kiriye bi heqîqet, kî jana dilê wî parêze û kî helwêsta wî qenaetê bi gor qenaetê wî dike hingî wê ew zanibe kî hizb alîkariya kî hizbî bike. Ve tewcîhatê me ji hevalê me re jî got wek di wê partî hizbîtiyê nekin ke miletiyê û kurdîtiyê bikin. Daxwazê me ji etrafê muaridê û eger hulefayê me û dostê me di nav wan de hebin karibin bi arîkar bi me re ku miletê me ew binpêkirin tengaviyê ser sivik bibin û ji ser wan rabin her wisa vegerin ser milk û mal û samanên xwe. Baş e. Mamoste di rêya dergehê Onid de dat niha rojane ez bêjim malbat vedigerin ji Helebê ji kampên Şehbayê di wê dergehê re berê xwe didin Efrînê. Tensîqek, hemahengiyek we heye di vê derbarê de? Belê, hevalê me çi kewadirê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye û çi yê Encûmena Niştîmanî Kurdî û çi mumessilînê me di heya muaridê û îtîlafê de mutabaa wed'ê wan dikin. Çi pêwistiyê belkî ne ez bêjim hemû tiştî arîkariya wan tê kirin lê hewlekî me rexbe heye ku ev xelk veger ser erdê xwe. Ji bo ew texyira demografî Tekîd nebû, nebîne, nebibe emir waqe. Ew xelk, vegera wê xelkê muhim e ji me re û em karibin aramî û parastina wê xelkê jî muhim e û vegerandina milk û malê wa jî ji wa re muhim e. Ve em dimnê va em e muadelê hemiyê de, nûnerê me jî di îtîlafê de texsîr nake di vê mecalî de û hevalê me û kewadirê me di hundir de çi yê Encûmena Niştîmanî Kurdî, çi yê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya arîkar in di vê meselê de. Baş e. Em hinek vegerin kongira partiya we mamoste. Piştî kongir Heta niha we konferansent xwe konferansat we dar nexistine. Sebdem çi ne û plana we çi ye di vê derbarê de? Rastî piştî kongir wek sistayîk me ji me re muhim bû dereca ewil ku em yanî çawa karê tenzîmî bi rê ve biherin. Me tewcîh kir wekû her munezemeyekî bernamicek wê kar hebe. Sê heyva. Ew bernameyê kar tenfîz bibe, ji bo ev heyat jî bibînin kî heval dişixule û kî naşixule, îmkaniyatê kî hene, îmkaniyatê kî ne. Berî ku em hilbijartina bikin û berî ku em heyata ji bo em ruhê teketulê û ruhê miyûlê û awatifa di hizb de nehêlin. Em muhawele bikin vê hizbî vegerînin ku ew ew kesê ku ka bibe mesûlê mentiqî, fer'î, mehellî li gorî mesleha vê hizbê be, li gorî vê rêbazê be, li gorî vê tewecihê be. Ser vê yekê me got destpêkê emeleya karê tenzîmî bi rê ve here. Piştî karê tenzîmî bi rê ve here û bernamicê wa bi rê ve here, hingî dîraseyekî her mentiqekî em ê çêkin. Li gorî wê dîrasetê em ê piştî wê dîrasetê nîka konferansata çêkin. Yanî konferansat wela heval di heyekî de ne pênc heval zora çara bibin û xwe derxin û wayê çarê dî biseqtînin em nabînin wilo ji mesleha hizba me re ye û ne ji mesleha wî şexsî re ye. Belkî di nav va de jî hinekî baş hene, nav vê de jî hinekê ne. Çendeka xwe da hev hinekî dî biseqtînin ew ruhê he em ê hêdî hêdî vê ruhî nav hevên bînayan ser dîrasetekî konferansa de çêkin. Dîrasetek ji vê wed'ê munezemê re her munezema me çi pêwîstiyê wê heye, çi îmkaniyatê melekat û kewadirê tê de hene, mesaheta wê cografî çawa ne, jimarê endamê qaîdê çawa nin, ser çi esasî çawa karin çenda hilbijêrin ji bo xatirê heyatê xwe. Yanî her munezemek me yê hizbî pêwîstî bi du tişta heye, yek jî bernamicê karê xwe tenfîz bike, em bibînin kî kar dikim kar nakin. Di do Dîrasetek çêbe ku li ser wê dîrasetê em karibin konferansa da çêkin. Baş e. Mamoste weke siba 12 sal li ser damezrandina Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê re derbas dibin. Di çarçoveya 12 salan de hûn çawa karê xwe weko enekesê dinirxînin teqîm dikin? Bi rastî muhim e ev pirs yanî siba salvegera damezrandina Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Encûmena Niştîmanî Kurdî bûyî destkeftekî muhim ji miletê me re. Meksebeke qewmî ye, wetenî ye, sûrî ye, kurdî ye. Ev destkeftê he Karîbû vê encûmenê, karîbû miletê Kurd, hereka siyasî Kurdî û tev li rêxiraw û munezematê xorta û jina û herwesa xelkên serbixwe tev de di bin konekî de, di bin sêwanekî de bi yek nêrînê biaxivin. Ew bernamecê muwehed. Ji têla xelk me bikir û bifiroş û her dudo hizb û dudo herin derekî de û kes nizane Kurd li ku ne û ne li ku ne. Me cihekî, yek jê helwêsta Kurda muwehed. Wextê em tev de ehzabê siyasî, û rêxrawê komelayetî, her wesa xelkên misteqil, serbixwe hatin hilbijartin ji menatiqa. Evana tev de bi yek nêrînê biaxivin, eve 50% yekîtiya Kurda ye. Helwêsta me yek e, 50% yekîtiya miletê Kurd. Fe ev ji me re gelekî giring bû ku Kurd yek mewqif bin. Nêrîna me çi ye, em çi ji miletê xwe re dixwazin, cihê me li ku ye? Wextê me tehdîd kiriye em ê di nav muarada Sûrî de bin, me ne hizbekî gotiye û du hizba gotiye û şexsekî gotiye. Encumena Niştîma Temerê Encumena Niştîmanî Kurdî gotiye. No cihê me nîzam tiştekî nade heta niha cihê me di nav muarada Sûrî em ê tevlî em ê 22 milyon Sûrî re bijîn di pêşerojê de. Zen yek jê komkirina tevgera siyasî û miletê wê û munezematê hemî bin sêwanekî û konekî û helwêsteke siyasî muwehed e bi hed zatê xwe qeweteke. Di do em me cihê me me tehdîd kiriye, ew cih kesî ser me ferd nekiriye. Kesî negotiye divê hûn ji vir neçin cem nîzam herin cem muaredê. Na, me bi gor mesleha miletê xwe me îxtiyar kiriye. Em ne ji bo mesaliha jî çûne, em ne ji bo pera çûne û ne ji bo tiştekî çûne. Em ketine nav vê opozisyona Sûrî de bi helwêsta siyasî, belgenameyekî muweqe û wereqekî siyasî bi hiqûqê miletê me daminê hiqûqê miletê me tê de mehfûz. Ev tiştekî muhim e. Nêrîna me pêşeroja Sûriye re. Em Sûriyek çawa dibînin? Em bi şanaz ez kîj dewletê dibînim çi ihracê min tune. Em Sûriyeke pêşerojê, Sûriyeke demokratî, federalî, firehizbî ku cihê her kesî tê de hebe. Ev nêrîneke Encumena Niştîmanî Kurdî ye. Mewduayê pêkewejiyan nabêna pêkhatên Sûriyê hemiyê de ku cihekî taybet û musteqbelê Sûriye re em Sûriyeke wa dibînin. Fe îro Encumena Niştîmanî Kurdî belkî başqa ji hemî beşên opozisyona Sûrî xwediyê helwêsteke zelal e. Cihê me li ku ye? Em çi dixwazin? Em Sûriye çawa dibînin? Ev her sê pirsiyarê heyî zehmetê ku hizbek tenê nikar bersivê bide û munezemek tenê nikar bide û xelkekî beynema heyeteke siyasî, keyaneke siyasî nêrînek dayî nûneretiya miletekî dike. Ev ji me re muhim e. Fe Encumena Niştîmanî Kurdî ji ber vê yekê jî ez dibêjim destkeftek e ji miletê me re destkeftekî gelkî muhim e. Di xîlalê va qonaxê derbas bûyî qonax bi qonax me berevanî di ber heqê miletê xwe di her cihî de di hey'a tefaw îro di riya şoreşa Sûrî re qediya me bûye qediyekî sereke di Sûriyê ser astekî navdewletî em cuzekî ji hey'a tefawudê ne bi rijêmê re hîwarê dikin jêr îşrafeke navdewletî. Seqfê herî bilind, astê herî bilindî ku hêzeke siyasî Sûriye de bigihê, Encumena Niştîmanî Kurdî cihekî wê taybet heye. Nav muarada Lijna Destûrî de bo pêşeroja Sûriye muşareka me û raya me muhim e. Bo Hey'a Tefawudê. Ji bo beşên opozisyonê em em di hemahengiyê de ne. Lê em vekirîne ser etirê dî jî. Minasa Qahîre ye, minasa Moskow ye, Heyat Tensîq e. Em çawa bi Amerîkan re dirûnin em Rûsa re jî dirûnin. Yanî me taybetmendîkî xwe jî wekû mesleha miletê xwe û qediya xwe nûneretiya qediya Kurdî, nûneretiya miletê Kurd di Sûriyê bo pêşeroja dewra miletê me di pêşeroja Sûriyê. Encumena Niştîmanî Kurdî di hemî nêrînê xwe û mewaqifê xwe de yanî ya şaş neçûye. Bûye meksebeke ji miletê me re. Muhafeze li ser vî meksebî, muhafeze li ser qediya Kurdî ye, ser ruhê wetenî ye, ser musteqbelê qediya me ye, musteqbelê miletê me ye. Ser vê yekê heta ji me bê jî me em ê yekhelwêstî di nav Encumena Niştîmanî Kurdî de, nav rê hêzên Kurdî de yek helwêsteke muwehed jî hebe ku ji mesleha istiqrara mentiqê tev de ji xeyrî cebhe ji ser tekîd bikim me bereyê aştî azadiyê heye, Cebhet Selam wel Hurriye. Ev berê he Ew jî meksebek e ji miletê me re ke em Munezema Aşûrî û Teyar El Xed û Meclis El Erebî yanî Erebê Sunne û Munezema Aşûrî û Kurd yê ku muhemmeş bûn Sûriyê de ev qasê sala îro îrada we gihayî li ser birnamicekî muwehed muttefiq in. Birnamicekî kesek ji me ne desthilat e ku yekî ser wê dî ferd kiribe. Kesek me ser hevdu ferd nekirî. Qenaetê her sê pêkhata bi hevdu re me birnameyekî derî. Ew birname cihê rêzgirtina Amerîka ye û Rûsya ye û hemî aliyê navdewletî ye. Kesekî nikare. Kî jî dibêje, dibêje ez pêkevejiyanê Sûriye de dixwazim û pêkevejiyanê heqîqî stratîjî me bi qenaet pê heye ew jî kare jî dimeşe. Mamoste te behsa cebhe kir, Eniya Aştî û Azadiyê. Di vir de pirsek hate holê. Tu nabînî ku niha cebhe bûye cismekî mirî, laşekî mirî, bê kar, bê çalakî yan bi rastî carna hin kes hene dibînin ku wekû parçebûnekê kesek heye di pêkhateyeke bi tenê xwe bi çalakiyên encam dide. Di vê derbarê de ka hûn çawa dinirxînin? Na sistayî karê wê de çêbûbû rast e. Ew sistayî di partiya me de jî çêbûbû. Û di encûmenê de jî. Me niha piştî mutemerê dozdeh partî vejîneke nuh û dest bi karekî kir. Her wisa pêkhat Encûmena Niştîmanî Kurdî ofîs û mekatibê van hatin rêkûpêkkirin û dest bi karekî û bernamceyê xwe yê kar jî bibe. Heman şêwe nêzîk va her du roja em dest bi bereyê aştî û azadiyê dikin. Ev berê he ji me re muhim e û. Destpêka damezrandina wê sedakî dengvedaneke baş hebû, heqê te heye. Piştre komît çêbûn û korona çêbû, wedeek çêbû, hinek sestayîk çêbû, bi tir îctîmaatê bi gel dewlete ser online bûn. Îctîmaatê online belkî ew cedwa xwe, ew tiştê ku dihat xwestin neda. Fe cebhe ez tekîd dikim ku niha nêzîk cebhe wê xwedî birnamicek bi ser sahê wekû îtareke muarid bi xurt mefrûd bi li ser Têkiliyê gel. Gor min mamoste bibore. Ehmed Cerba û jî hevdîtinek bi navê Şepêla Elxet, bi navê teyara xwe bi serok re encam dabû. Pirs yanî di kolanê de hatin çima bi navê Cebhe yanî şandek ji hemû pêkhateyên Siryanî, Kildanî, ku enekesê neçûn bi serok re rûneniştin. Belê ewî yanî muhrec bû got tena xwe here here û bi navê Cebhe. Ji bi heqê xwe nedît û bîtalî got bi heqê bi navê Teyar Elxet. Fe ew yanî usûlen wek usûla xwe kir yanî û ewe derûrî bû lê em wefdê cebhe jî bi cenabê serok re rûniştine pev re û em bi wefdê cebhe bi Tirkiye re rûniştine, em bi wedê cebhe bi Rûsya re rûniştine, bi Amerîka re rûniştine, bi hemî aliyên navdewletî re çêbûye bi navê cebhe lê bi navê em bi navê encûmena xwe jî em jî başqe dirûnin ew jî em jî bi navê Encûmena Niştîmanî Kurdî meselen Û ew jî bi navê Teyar El Xed ne, ne mişkilak e, ne gelkî ew e lê ez tekîd dikim ku niha û çend rojê bê de em ê ofîsê Bereyê Aştî û Azadiyê tefhîl bikin, aktîv bikin, birnameyekî karê jêr hebe li hemî mecaleta de, çi di warê siyasî û diplomasî de, çi di warê rageyandinê de, çi di warê komelayetiyê de, çi di warê civakî û eşaira û va mesela de cebhe cihekî muhim e, me giringî û bayiqdaneke muhim ji aliyê me ve jêr heye. Em di rolek wê niha di pêşeroja Sûriyê de xaseten Sûriye li ber merhelekî, qonaxekî nuh em dibînin. Xaseten ev şerê û tiştê ku di mintîqê de çêdibin, ev wed'ê li Dêrezorê çêbûyî, ev wed'ê ku li Swêda çêdibe, mesela Tirkiye û meyla wê bi aliyê Amerîka de karîgerîkî li ser mîlefê Sûrî tê kirin. Ev hemî tişt der dibêjin ku Sûriye li ber merhelekî nuh e. Ew merhela nuh em wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî, wekû miletê Kurd, Divê em siyasî û diplomasî neşet bin, divê em çalakî û neşetatê me li ser erdê jî hebin. Berî ez vê pirsê bikim mamoste, pirsek her girêdayî bi dema ku me ser enekesê em axivîne. We kongra xwe dar xist heta niha serok nehatiye hilbijartin. Serokê ENKSê. Belê, me me yê tefahumat kirîn. Me yê tefahumatê hey em min niha ji vir herin em ê herin civata Amîndariya Giştî. Me mekatib tefahumat ser mekatiba ofîsa û ser istikmala tiştê mayî. Teban me emane Amîndariya Giştî çêkiribû berê li wir de li hundir civata Meclis Wetenî. Me desteya serokatiyê çêkiribû istikmal jêr divê di kesê serbixwe û yekê êzidî. Ew divê tesdîqa emanê be. Yani divê Amîndariya Giştî musadeqe bike. Nêzîk em herin em rûnin ev mekatibê mayîn tev de jî tekîd dibin û Amîndariya Giştî wê tesdîq bike. Yani em herin piştî çar roja civata Amîndariya Giştî ye. Civata Amîndariya Giştî de ev tiştê hemî tekez bine û em ê dest cebhe bikin bêjin. Baş. Mamosta pirsek ser du beşan. Planên we yên pêşerojê çi ENKSê û çi PDKSê? Çi ne heger bi kurdî tu ji me re behs bikî? Wela planê me yê esasî çi tiştê pêşhatên bên ji Sûriye pêşiya me divê em nûneritiya miletê xwe bikin û em di nav de bin. Dê çawa di nav emeliya siyasî de be du tişta. Û ev cewla min ê Ewropa jî min terkîz ser her du tişta kir. Canibê siyasî û diplomasî peywendî li gel hemî aliyên peywendîdarî xwedî rol di melefê Sûrî de. Çalakiya siyasî û diplomasî di do çalakiya rêxistinî û tenzîmî li ser erdê. Çalakî û neşatatê me wekû li ser erdê heger Encûmenê Xwecihî Encûmena Niştîmanî Kurdî ne, heger munezemat û mekatibê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ne, heger tevgera siyasî Kurdî ye tevê ew çalakiyê li ser erdê zêde, ew neşata siyasî diplomasî ev her du pêk ve wê te deynin ser xerîta siyasî ya Sûriya ne û rola te di misteqbelê Sûriya de hebe û dewra te di emeliya siyasî de hebe. Belê. Mamoste derbarê Cinêd Seyid Mecîd ez dixwazim pirseke bikim ji şazdehê tebaxê de girtiye ji aliyê çekdarên PYDê ve li Girkêlegê ka di vê derbarê de we çi kar kiriye, çarenivîsa wî çi ye heta niha tu agahî li ser wî tune ne? Walla ev xelkê ku PYDê wan bin çav dike û xasetan kewadirê Partê Demokratê Kurdistan Sûriya û xelkekî sivîl, xelkekî ne ticaretê tiştê memnû kiriye, ne tiştê xirab kiriye, ne ef'alê ew kirine, amilê îcabî û şexsiyetekî me'rûf a di sulhê de, di xîlafê de, di meşakilê xelkê de ku ew dike û binçav dikin û dihêlin nîkayê jî ku pê xelkê dî pê bitirsînin. Yanî em me agadarî hemî etrafê dewlî kiriye, me agadarî Amerîkana jî kiriye û me yê Frensiya jî kiriye û hemî etrafa ku karibin rolekî bilîzin bê berdan. Ji ber ku berdewamiya girtina wî Manata wê tu tenahî di mentiqê de nîne. Metirsî bi tir e, xelk ditirsi, bero elim bero koçberiyê bi tir çi, tengavî ewlekarî zeîf e. Wextê ewlekariya ne zeîf ba û ne ew ba unsur însanekî museqaf û însanekî elaqetê bi komelayetiyê û civatiyê û hizbitiyê û xwedînêrîneke siyasî wê negirin û hevqasî nehêlin. Beynema xelkê heşîşê û muxederata wan tije ji derve ne û şar'ê ne û rojê xelkê dihedidînin û tehdaya dikin û destdirêjiyê ser milk û mal û samanên xelkê dikin û ew bi îtîbar yê wan in dey nakin wa beynema raya muxalif li cem wa ew e mişkilek e. Ev mişkilekî mezin e ku raya muxalif tu qem'e bike tu xwe tenê bihêlî di welat de ew jî ne mumkin e çêbe û ev ya misteqbelê ji vî tiştê er tune. Em hes dikin ku wê siyasetê xwe vegerin û van xelkê he hefsa xasetan wek Cinêd Seyid Mecîd bê berdan. Baş. Dawîn pirsyar, em êdî berev dawiya hevdîtina xwe diçin. Wek em zanin ji çend rojan de şerekî giran li Îsraîl, navbera Îsraîl û tevgera Hamas de rû daye. Şerê wê gihiştiye Lubnanê jî. Helwêsta we di vê yekê de çi ye û eger heye şerekî din yan bandora xwe li Sûriyê bike ev yek, ev şerê ku li Îsraîlê rû daye? Rastî şerê Hamas û Îsraîl giring e, muhim e û wed'ekî navdewletî ye, metirsîkî mezin jî heye ku Bê vedan zêdeyî nîtaqê cografya Îsraîl û dewletê dor û ber. Metirsiya vê gelek mezin e lê no gelek dewletê dî jî eleqedar bin. Emrîka stolekî xwe yê mezin yê anî, Rûsya rolek wê giring heye. Her wisa muhawelatê ku Îran li vê dê li dera he xelkê got qesf dikin mewaqi'ê Emrîkana û cihê wa Hizbullah bikevit şer de. Hizbullah bi şer de Hizbullah hêza wê jî Hemas bitir e. Û yanî qewetekî dî îdafe dibe li ser emelî û bîtalî Îsraîl û hulefayê xwe wê ew bikin. Heger mewdaya Îran bikeve şer de tedahiyatê mezin in Amerîka wê bikeve di şer de. Yanî hema destêwerdanek ji alîkî çêbe wê berfireh bibe. Ji bo vê yekê rastî hemî hêzên siyasî û hemî dewlet haziriya xwe û îhtîyatatê xwe ji hemî îhtîmalata re distînin. Ev ya xwendin jê re bi me me di îftîtahiya cerîda xwe de jî nivîsandiye. Yanî belkî quwê muteterrif dewra wa zeîf bibe. Yanî eger Hemas zeîf bibe wê muteterrifê yemînê Îsraîlê jî zeîf bibe. Belkî dewra quwê eqlanî bitir hebe. Yanî Fetih û Hizb el Emel û yanî canibê Îsraîlê aqilmendê wa û aqilmendê wa bi wê îtîfaq hate bikin. Pêşeroj e taliya vî şerî hêviya me û hêviya mentiqê û milet hemî ew e quwê muteterrif rola wa kêm bibe. Muteterrifê li her derî û rola aqilmenda bitir bibe wê mentiqe bero îtîfaqata çê bero aramîkî çê bero jiyanekî çê be metirsiya şerê mezin û nakokî û qerebalix û daîmen ev ev Dilxweza me ye, nêrîna me ye, em hez dikin ku çêbe. Lê carna tişt eksî wê jî eger hatin, îhtîmalek heye cem muteterrif xurt bûn û aqilgerm xurt, sergerm xurt bûn, sergerm xurt bûn wê tadel xelkê hemiyê bê. Tadel mentiqê jî bê. Ne mumkin e musteqbelê mentiqê baş be û anasirê muteterrif ew mutehekim bin. Ê tundrew ew mutehekim bin. Ve divê dewra tundrewê nemîne. Dewra tundremiyê nemîne yanî heger Îsraîl bixwaze Hemas nehêle, Cîhad Îslamî nehêle yanî tundrewa nehêle, mujtemea Îsraîlî jî wê nehêle yemînê Îsraîlê bimîne. Ji ber ku wê teyarê eqlanî karibe îtîfaqata bike. Em hes dikin wekû wekû quwekî miletekî xwedî Nêrîna siyasî, miletekî dixwaze jiyanê bijî, dixwaze pêşeroja xwe û miletê xwe geş bibe, em şê amilê xêrê ne, em amilê îcabî ne, amilê ku em hes dikin ku unsirê qenc û îcabî ew serkef. Gelek spas ji bo birêz Mihemed Smaîl, Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, her wiha endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li ser vê hevdîtinê. Gelek spas. Spas, zor spas ji we. Temaşevanên birêz bi vî awayî em gihîştin dawiya hevdîtina xwe. Heta hevdîtineke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.